Li bajarê Amûdê mateyeke futbolê bo tîmên zarokên dibin 15 salî de hate pêkanîn. Mate hate amadekirin ji hêla Meclisa Werzeşê ve li bajarê bi armanca vegerandina rewşa werzeşê li Amûdê piştî rawestandina demeke dirêj. Ev dewriya eşbala ser mustewa Amûdê binisbet Amûdê dewrek baş bû û beşeş ferîqe müşarik bûne qat bûn. Awel û tanî nihayê lîstin. Di mateyê de şeş tîmên sereke li bajar bejdar bûn û bi sîstema xalan bi rê ve çû. Lewra her du tîmên El Ixûwê û El Îtîhadê gîhana mat şadawî û têde tîma El Îtîhadê bi encama 2-0 bi ser ket û ew wek serkeftê vê mateyê hate xelatkirin. فريقا مجيادوي وهم خسرين 2-0 ومدخوص مربحي بانا بس فريقا ما شاء الله خرطبة. أفضل لاعب دركتم دوري دو ومعليه فريقا خكر حياة مجيان نهائي وإن شاء الله فريقي دنجيلو خلدون برابحهم بيروز فريقا مرش. بطل دوري فريقا اتحاد. Ya herî balkêj di vê mateyê de li gorî çavdêran derketina hin behre an mewahib. Vay baş em dibîn Amûdê mewahibin baş derdikevin. Yani her ferîqa ev dewrê hane şeş ferîqa tê de her ferîqa sê laybê baş li balê hebûn. û tiştê ji wan re divê ihtimamek xas bi wan divê bes em çirok yani zirûf û saede nakin bi rastî herêk ji me tiştê millet qediş ferîqa ji alîkariyê ji ferîqê de em misaadê bar dikin. Hêjayê gotinê wê mateyên astên mestir werne amadekirin bo hazirkirina tîma dawî ya bajarê Amûdê. Diriya çalakî û mateyên taybet bi zarokan kesên gopêrabûn dixwazin rewşa sporê dîsa vegerînin bajarê Amûdê wek vê mateya got niha bi dawî bû. Ciwan li Kurdî Orient News, Amûdê.